Yekrêzî di va wexta nazik û nazdar de pêwîst e. Her demekê yekrêzî pêwîst e, xaseten di vê demê de li Sûriyê ne sal in ev şerê li ser Sûriyê tar û mar kirin. Ji ber vê hîn ji wê xetertir tê ser Sûriyê. Etmaîd dewletê cîran wek Tirkiyê dixwaze ji bin Ciniba vegerîne, nêtê xwe heye dixwaze qismekî mezin ji axa Sûriyê jî bibe. Ji ber wê em tevgera kurdî ji demekê de em jî dixwazin em yekrêziyê ava bikin. Belkî me bibin hêzêk yanê hev nêta dewleta Tirk lê li ser hesabê netewên Sûriyê, miletê Sûriyê yê xwe pere bike, em kên bibin kelem li hemberê yanê cîçkê etmaîd wî mila nayên ci. Lê mixabin disa Ê dijminê gelê Kurd ê ji Kurda hez nakin, xwestin ti merceî û ti kombî yekrêzî Kurdî ava nebe û nêlin ava jî bibe. Gavin merheleyekê qut kirin. Li ba me wek em Partiya Yekitiya Demokrat a Kurd li Sûriyê Yekitî, em dibînin hevkar û xebata divê ême bigînê ser rêya yekrêziya tevgera Kurdî li Sûriyê û em ê kiribin bi hev re bigînin li vegerek siyasî di ê temsîlciya partiyên siyasî Kurd li Sûriyê bikin. Yanê ji destpêka avakirina dewleta Tirk 1923 de tedî di 20 çara 25 de dest qirkirina Kurda dest pê kir. Yanê ji wê çaxê de heya naka tim jî berdewam e. Ji bo qirkirina gelan, ji bo qetlîaman, ji bo Hilkirina zana û aqilmendan di nav gelên ne Tirk de wek Kurda, wek qirkirina Ermeniya û û Siryaniya û heta naka jî berdewam e. Di vê dehesalina de disa jî me zanî nêtê di xwe û ferekirinê nê berdewam bê esbab disa em cadê xwe yê kevn vegerinê. Tirkiye dixwaze Her hêrêmek kurdî wek Efrîn bike, dagirkir bike û tê de texyîrê demografî û xirakirinê di dîrokê û talankirinê ser erdê û bin erdê kurê xwe vê bike. Dixwaze etmaet xwe hîn ji û derê ber başûr bibe, li ku derê dibe mila bibe. Gehger çirîskek demokratiyê û kurdetiyê li ku derê evêxe, gerek her êrişkê ku derê û wê demokratiyê, wê aramiyê, wê aştiyê vebike. Hiro jî û siba jî li ku derê dibe mila bibe, em wek kurd em kênibin, manê em kênibin xwe ji bin zilm û zûriyê derînin, manê em kênibin bigihînin azadiyê, manê em kênibin şerê dijmina li ser xwe bidin alî. Yekbûn û yekrêzî ji me Kurda re pêwîst e. Hiro jî siba jî gerek em direk yekrêziya xwe bifikirin. Yanê di yekrêziyê de em kênibin yekrêziya siyasî. Li Sûriyê wek tê xwestin bi ser bikin, ava bikin û li seranserî Kurdistanê jî gerek berê xwe bidin ber kongrekî netewî gê em jî kên bin di derê de temsîlciyê Kurda li ku derê bêxem ava bikin ê bibe yanê hêzik gê kênibê di ber xwe de dîfakê.